Ev yek ji belgên din yên sûcên dagirkeriya dewleta Tirk li hemberî gelê herêmê pêktîneye. Dibe dîmenekê wiha dîtina wê pir zehmet be. Ji xwe dewletekê din a wiha qirker û rasterast êrişî welatiyan dike jî nayê dîtin. Ev der kargeha çimentoyê ye. Kargeh dikeve bajarokê Çelebiyê yê Rojhilatê Kobanê. Piştî êrişa yekemîn a li ser kargehê, tîmên agirkujiye berê xwedan cihê bû yerê da ku agir vemrînin. Divan kêliyan de artêşa Tirkiya qirker êrişa duyemên pêkanî. Dema êriş pêk hat, kamera diqeydê de bûn. Bi vê yekê re belgeke din a sûc li sûcên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê zêde bû. Kargeh beriyan ha jî bi bo armanca êrişên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirk. Di şeşê Cotmehê de jî êrişî kargehê hatibû kirin û heta demekê ji xizmetê derketibû.